Reso li Ermenistanê derkete qarşî min arşîvan gote got te Reso ji Eldalê Zeynê xweştir kilam gotiye. Min got yûrim yaniş hatiye kirinê min wisa negotiye. Min gotiye gelo Resoyê Gopala Resoyê Qirîwano di nava kilamê xwe de ji birînê birîndara re derman çêdike. Ecaba Evdal çawa gotiye? Me Evdal daha jê xweştir gotiye. Îro navê Evdal tê gotinê. Evdal. Alama Evdal û kilamê Evdal tê gotinê alama wî çi ye? Seyda îzna me daye ne wisa ne Seyda. Niha temelê vê bîna hanê heta neyê avêtinê bîna li ser nehatiye çêkirinê. Îla temelê wê hatiye avêtinê paşê bîna li ser hatiye çêkirin. Temel Evdal e feqet kilama ku li kilamê ser Evdal hatine gotinê dengbêj e kekê min e kekê min ê şerîf. Dengbêj e ser wan çêkirin. Mesela zana ez bere dikarim 20 heb kilam ser Evdal çêkim. Ew ji Xwedê Seyda got nabe nesîbê. Miyeserkirina Xwedê Teala de û miyeserkirinê. Feqet felek bavê kesî nîne. Heta sibê çira kesî bi dilê kişa naşixulî. Teyîb derkete maderê dengê Reso bir. Reso giriya. Reso xezîna xwe xwe re bire gorê. Reso heta bi çayiş giriya min got çima digirî got ew ê ev teyîb derxiste maderê Xwedê kurê wî kuşt. Xwe derxist bira 20 sal ewil derxist. Du heb qasêtê Reso hene. Yek li ba Şêx Yasê Şêvar û Koxakê. Yek jî li ba Şêx Ahmoy a bira Bizirxanê. Qereyazê Bizirxanê. Qereyazê Tekmanê. Bizirxanê Qereyazê. Bizirxane Qereyazê. Yek li ba wî Şêx Ahmoyê heye. Yek jî li ba Xiyasê Şêmar û Xwedê rehmê li wan ke mirine çûne li ba wî heye. Du heb ev jî ne li ser hemdê xwe. Mesela ez hatime dîwana maqolê mînanî seydayê min ê Mele Cemal Merteber. Evan birayê xwe yê ezîz ku ez dihatime wê derê ku ji min re negotana êdî bes e min heta sibê kilam got. Tu her tişt xweş e di wexta xwe de. Seyda mesele. Carê çaxê eşq hebû, car di sehet rind bû. Xwedê Teala. Seyda tabii. Ji re miyeser kiribû, te ji ber xwe kiram derdixistin. Erê wele. Ew jî miyeserkirina xwedê. Lê apê ez bawer dikim bi a Evdalê Zeynikê te li welat ew tiştekî çêkirî bû. Ha belgesela wî. Belgesela wî He. çêkiribû. Ew ji hikûmeta Romê nehişt ew jî qedexe kirin. Nehiştin. Ez War TV re War TV a tele, televizyona Berzaniya ye. E belê. He. Zamanê ku kekê tu aqilê te êdî zêde aqilê we tewa dibere. Mesûd Barzanî te dî wezî hikûmetekê qurmiş kir. Erê. Erê apo. Ew şewqê xwe dane kêleka xwe bû. Na. Efendim? Ew şewqê xwe der. Şewqa min? Evet. Wele ne wayî şewqê Atatürk hez nakim. Serê min cem. Serê min cem. Ya çima şewqa min hûnê te Adana ser sehpay. Bevka. Yani hûnê çima şewqa wê seyda Em hindu dane hindu jî kêm bûye. Daha bedev ya. Hayra ez ê çi tedeş bederiya xwe bikim. Te pir yaklaşık şewqê te pir kal kir. Dakı gel. Elmi yaman bey mi yaman? Tabii. Yerini söylemez etti. He. Tabii Berzaniya, televizyona Berzaniya da xebitî. Heta wî çaxa ez hatim kuştin ji Xwedê nekuştin. Wexta ku li Berzanî got ez ê hikûmetê qurmîş bikim, tedê ew Iraq her ke her devletê lêxist. Belê. Ew jî sûla adim girî ave. Jî lêxist. Erê. Îja ûydiya wê ev ana ew gera me hê te nediye. Eger ew ûydî balameşê vira bibe heye. Hê gerê bibîne. Iraq, İran, Sûrî her teref. Cemaet maqulî wekî Seyda Emînî Mele Cemal Cemaet hat. Wê çaxê em belgesela Evdalê Zeynî yani Evdalê Zeynî li ku hatiye dinyayê, li ku maye, li kê derê çawa hereket kiriye, em li pey wî digeriyan. Dengem tê te. Min dî yek hate ba min. Hate ba min wisa peşmirde ye wisa ew yekê henekê xwe pê kir. Gencekî henekê xwe pê kir ew mêrik yaşlı ye. Daha sonra. Bela. Olur da olsun. Ja divê birîna karbon pêrbûnê birîneke kûr e. Meriv çima gazelaş kala bike, çima ji extiyara bike, her kesî wê kal be, extiyar be. Birîna karbon pêrbûnê birîneke kûr e. Meriv ji toplum û cemaet û civata dûr e. Stêr ji çavê wî têne wekî baranê payîzê jor da berjêr dibe fûre fûre. Av deva dikeve. Ezimsizlik tune, qudûm şikestiye, kesî naz nake. Pir birînekî kûr e. Eger derkeve devê derê jî mîna zaroka ku bitirse, gopalê xwe pêşiya çavê xwe digene divê pêşiya min qey kevir min heval û çamur û sûr e. Divê emir ji pênca derket bû 10 salî yek qariş bigire digot qariş nebin me xweyî kiriye bi delalî. Emir bû 15 salî çavî vedve digere her alî. Emir ku bû 20 salî dizewice tîne qîzeke 14 salî. Qîzik dibe ew dibe malxê qîzik jê re dibe dermanî. Ji genciya xwe ji ciwaniya xwe feryad dike serê xwe de her kevir û her zinar û her kes û her kendar. Emir ku bû 25 salî êdî tu dibî ap û xalî. Zarok çêbû zewicî. Dibe xor. Emir dibe 30 salî yek li derî dixe dibe apê Hecî Yusuf Dermalî. Emir bû 35 salî kuro dibe 10 salî ez berê çav û mîro ketine çahalî. Emir ku bû 40 agir dikeve navê pera çewte ciger û dil. Emir ji 45 rawestî xortaniyê hêrsa xwe bi kalî anî xate jê xwestî. Hey divê kalê çarçavî sê destî heval da fena bes zû diwestî. Emir 50 dibîne çava da ronî namîne. Yaziyê dûrê xwe negre nêzî xwe bîne were herfekî du herfa dibîne. Eger dûrê xwe bigre naxwîne. Rosatek lê çêdibe heta nisbê halê wî tu nîne dibe mehkûmê dilopeke av. Amanê dinê ketine xewa şirîne lê kê çi zane bavo çi izdirabê dikişîne. Emir bû 55 salî her kes zane tu kalî. Xwedê jina tu kesî nekuje, jinik lê bimire. Meriv rastî zuriyeteke pir bê esil bê şeref were. Meriv dixine nava çar dîwara, rast dizvirî dinalî, çep dizvirî dinalî. Kesek tune firika bide devî vî karî. Tu serê sibê saet 12 de were derî veke bavo ketiye çi halî. Emir şêst tijî kir, serî bû mînanî çayê Meretoyê, berfa spî li ser danî, porê reş û nekir. Hêsir çava hat, dilê xwe şewitand. Halê xwe berê mêze kir, ew ê niha mêze kir, dilê perindî, şewitî. Porê reş mala xwe ji malê bar kir, ser spî kir. Emir heftê dibîne, îja çav kor bûye, guh ker bûye, îja çav nabîne. Riya ku bikaribe berê 10 saeta peyatî biçe, îro nikare gav bavêje jora pirtûkê. Rebenê min ketiye nava av û çamûrê, haja kesî jê tune, pir hêsîr bûye, pir belengaz bûye. Dizare, diqîre, heval dike, berjêr dike, gazî tune, înkar tune. Nikare. Xortek bala re derbas dibe, pê dikene, ey dibe xortê delal. Eger emrê dirêj beriya te hebe tu jî dibînî vî halî. Te çima destê xwe nevête milê vî kalî? Îca bûkê vê dewrê hinekê bêesir, tabî tem na. Derî ji derî de tê kalê feqîr cixarê kişandiye dikuxe. Ey divê Rebê alemê ruhê te bistîne. Dema dera berbat kir. Sankî kurê peyman xwe wilo ye bavê xwe ber çavê xwe nabîne nabîne ya ez jî sibê dikevime vî halî. Tu çima hêrsa xwe bi bavê min tînî? Çünkü sere kete destê jinê. Efsane wî kete destê jinê. Emir bo 80 dibe extiyarî barekî giran a ser piştê. Mexseda ku go negihiştî. Pêşiya extiyarî hevraz e birano çavê min kekê min xweyê min eva ev desta min ê hanê ji ciwanan re pir lazim. Pêşiya extiyarî hevraz e ku roj çû avayê dê nayê taze. Rebelê min newêre tasekî av ji kesî bixwaze. Ku dixwaze lê dikin minet û naze. Ew çav mirinê ji xwe re dixwaze. Emrê pir mezin 100 salî. Sanki di vê malê de îşek nekiriye vî kalî. Ba û bahozê lê xistiye ser û rûyê tijî toz û dûman û qirêj bûye. Kî tê li me re derbas dibe nabêje bavo çima ketî vî halî. Lê ji Xwedê miraz bike bira te ji vî halî xelas bike tê çi bikî ji emrê 1000 salî. Divê ji teyra ez bûm teyrekî vî banî. Dî nema ku ez lê geriyam war nema min lê danî. Min xelqê çi da min min hilda ji te re anî. Te ji xwe re avayî çêkirin tu çû jorê dest kir me bodroma xanî. Li ba min re derbas bû te qe rokê nego bavo tu çawa nî. Ez ê çi bikim ji halê wî nezanî. Êvara we xweş be. Mala te ava. Motkayê darek desalanên xelata heywanan hevdu halî hat sebrî ewan Elenderê dimêze bikin mînanî pezê welatê Serhedê derê komê li sevekê.